Bi vê bûneyê Parlamentoya Ewropayê jî îro daxuyaniyek daye. Em ê wê daxuyaniyê jî niha bînin ser ekranê. Di vê daxuyaniyê de dibêje ku ew êrîşên li dijî kêmnetew, ol û baweriyên li Sûriyê bi ti awayî qebûl nakin û şermezar dikin. Teqîna Mar Lyas tîne ziman û dibêje ku hikûmeta Sûriyê a veguhêz zemîna vê yekê ava kiriye. Çimkî kesên ku li berava Sûriyê sûc kirin nehatin cezakirin ji ber wê teqîna li Mar Lyas çêbûye. Ew dibêje ku gerek bi lez lêpirsîneke serbixwe li wê derê çêbibe û encam bi raya giştî re werin eşkerekirin çimkî ew qebûl nakin û li ser wê yekê deng jî dane bi tu awayî ev komkujî û talan û her wekî binpêkirin çêbin. Parlamentoya Ewropayê pêşniyar dike ku bila kongreyek li Sûrî çêbibe, navê wî roja diyalogê be, hemû alî, hemû netewe û ol û baweriyên li Sûrî beşdarî wê bibin, qe nekaribin Sûriyeke sivîl, Sûriyeke veguhêz bi hev re ava bikin. Piştî êrîşa li Dêra Mar Elyas a Şamê û komkujiyên li dijî Elewiyan dengê Ewropa li hemberî hikûmeta Sûriyê ya veguhêz bilind dibe. Bi lêpirsîna Reutersê re eşkere dibe ku destê fermandarê Wezareta Parastinê rasterast di kuştina Elewiyan de heye û vê jî Parlamentoya Ewropayê fişarê li Şamê bike. Herî dawiyê parlamentoyê daxwaz kir ku gereke kêm netew û baweriyê li Sûriyê hemû werin parastin û bi dîtina wê hikûmeta Sûriyê ya veguhêz zemîn ji teqîna Mar Elyas re ava kiriye. Nexasim ku parlamenterên Ewropî ji ber hebûna cîhadîstan di nava hikûmeta veguhêz de dilgiran in û gefê li siberoja Sûriyê dixwe. Lewra endamên parlamentoyê bi dengdanê biryara şermezarkirina êrîşên li dijî perestgehên olî erê kir. Di daxuyaniya xwe de hemû bûyerên dawiyê bi rêz dike û dibêje ku divê rayedarên desthilata veguhêz lêpirsînê veke û şerê mezhebî bidayî bike û sûcdaran darizîne. Parlamentoya Ewropayê daxwaz dike ku cezayên heyî bimînin û cezayên nû li dijî sûcdaran werin sepandin. Li danişta vê yekê ew piştgiriyê dide veguhestineke siyasî ku mafê hemû mirovan diparêze dike û bang li Yekîtiya Ewropayê dike ku koordîneyê di navbera ol û baweriyan de bike ta ku lihevhatin çêbibe. Hevdemî wê pêşniyar dike ku kongreyê roja diyalogê li Sûriyê li dar bixe û hemû alî beşdar bibin. Parlamentoya Ewropayê balê dibe ser kampên hol û roj yên ku malbatên DAIŞ'ê dihewîne û daxwaza çareserkirina pirsgirêka wan dike.